Nan nanê siyahî bi taybetî yanî nanê siyahî nanekî bi qîmet e li roj avayê Kurdistanê li herêma Cizîrê yanî li parêzgeha Hesekê îro biha bû. Piştî biryara bihakirina sûtemeniyê li navçeyên Rêveberiya Xweser bihayek kîsek yanî repteyek nanê siyahî ku heft nan tê de bin 600 gram be ji 28 sentan bû 31 sentên dolarên Amerîkî. 31 sent jî 4500 lêreyên Sûrî dike. Xwediyên firneyan û saziyên Rêveberiya Xweser di civînekê de biryar dane ku bihayên nû weke xwe bimîne heta wê dema ku her dolarek bibe 15,000 lêreyên Sûrî. Li gorî xwediyên firneyan zêdekirina nû ji bo mesrefê ard e. Nan biha bû, mazot jî biha bû. Ji bo şermezarkirina biryara zêdekirina nirxê mazotê ji aliyê Rêveberiya Xweser ve li çend bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê û li bakurê Rojhilatê Sûriyê xwepêşandan çêbûn. Li Qamişlo, li Kobanê, li Dêrikê, li Minbicê xelk li hemberî bihabûnê, bihabûna mazotê nerazîbûna xwe nîşan didin û dadikevine kolanan li bajarê Qamişlo. Ji bajarê Qamişlo aborînas Şukrî Yusuf ji Rûdawê re behsa bandora zêdekirina bihayê mazotê li ser rewşa jiyana xelkê kir. Ji bo protestokirina biryara Rêveberiya Xweser bi bihakirina mazotê, xelkê Kobanî daketin kolanan. Dîmen ji Kobanî ji bo Rûdawê hatine şandin. Ev dîmen jî ji nav bazara bajarê Minbicin pêş nîvroja Duşemê ji bo tora medyayî ya Rûdawê hatine şandin. Ji bo protestokirina biryara bihakirina nirxê mazotê, xelkê bajêr dukanên xwe girtî hiştine. Li bajarê Qamişlo jî hejmarek welatî li pêş avahiya şaredariyê kom bûn û biryara bihakirina mazotê protesto kirin. Bi heman şêweyî li bajarê Dêrikê jî ji bo protestokirina biryara bihakirina mazotê xelkê dikanên xwe girtî hiştine. Bi biryara Daîreya Sûtemeniyê Rêveberiya Xweser bihayê mazotê bi rêjeya nêzî 400 ji sedî bilind kiriye. Di heman demê de hikûmeta Sûriyê jî bihayê mazotê û benzînê lê bi rêjeyeke kêm zêde kiriye. Li navçeyên Rêveberiya Xweser mazota bi 525 lîreyên Sûrî an ko nêzî çar sentan bûye bi 2050 lîreyên Sûrî an ko nêzî 15 sentan. Mazota ko bi 1700 lîreyê Sûrî bûye an ko 12 û nîv sent bûye bi 4100 lîreyên Sûrî an ko 30 sent. Li navçeyên hikûmeta Sûriyê jî benzîna bi 14,460 lîreyê Sûrî bûye an ko 107 sent bûye bi 14,660 lîreyên Sûrî an ko 108 sent. Mazota ko bi 12,360 lîreyê Sûrî bûye an ko 91 sent bûye bi 13,000 lîreyên Sûrî an ko 96 sent. Ji bajarê Qamişlo aborînas Şikrî Yûsif ji tora medyayî ya Rûdawê re behsa bandora zêdekirina bihayê mazotê li ser rewşa xelkê kir. Îro gelek xelk diçine mebara sîwan mewadê xwe xîzayî tênin, em behsa ticara dikin. Ev tacirê henê jî helbet trembelê we hemû ser mazotê ne yê avêjine ser mewadê xîzayî. Fe îro Dirasek ji vê qerarê tê xwestin. Ev qerar divê were dirasekirin ji ka teqebulayê ser erdil waqi çi ye. Ya dî îro heta rejîm jî biha kir sentek avête serê. Li cem me zêdeyî 15 senta çû serê fe rastî qerar dirasek jêr divê. Qerar divê were xwendin ji qibelê muxtesîne mezê bandorayê ser erdê çi ye. Di yekem roja bihakirina nirxê mazotê de ji aliyê Rêveberiya Xweser roja Yekşemê xelkê bajarokê Girkê Legê yê herêma Dêrikê bazar daxistibûn. Her wiha hejmarek nişteciyên bajarok daketibûn kolanan û nerazîbûna xwe ji biryara Rêveberiya Xweser derbirîbûn. Hisên Omer, Rûdaw. ENKS di derbarê bihakirina mazotê de daxuyaniyek belav kir. Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê. Di daxuyaniya xwe de dibêje, zehmetiyên hemû pêkhateyan li navçeyên Rêveberiya Xweser ku PYD bi rê ve dibe zêde dibin. Dibêje deriyên xwendinê li pêşiya bi hezaran ciwanan hatine girtin. Ciwanên ku li ser axa welat mane jî rewşa wan gelekî xerab e, koçber dibin. Her wiha li gor gotina NKS'ê girtina endamên wê berdewam in. Bihakirina mazotê dibêje wê her tiştî bi xwe re biha bike. Wê bibe sedema koçberbûneke zêde ya xelkê Rojavayê Kurdistanê ji bo derve. Encûmena Kurdî piştgiriya nerazîbûna xelkê, piştgiriya xwe ji bo nerazîbûna xelkê nîşan dide û dixwaze dawî li wan biryarên bihakirina tiştan were. Her wiha ji welatiyan û hemû aliyan dixwaze sibe demjimêr heftê êvarê li Qamişlo li pêşiya avahiya Neteweyên Yekbûyî dest bi grevekê bike.